Piştî meh û nîvkê vîdeo hat. Vîdeo hat di nav esîra de bû. Ez ji kêvar firiyam got Elhemdullah Rabbî eno esîr û nehatî kuştin. Ez hêvî dikim. Wê xeyala çi dikir û felekê çi anî bi serê wê? Piştî bendewariyeke bi êş, Hesenê wê yê ku jê heye esîre şehîd derket. Wêneyê Hesenê xwe di her meş û xwepêşandanan de bilind dikir, bang dikir û digot, Deka Hesenê min vegerînin ber bêhna min. Bira dengê ma rigija belkî lawkê min bê malê. Yad ez fedekarım yade min cebîr meke. Lê îro darbesta Hesen bilind kirin û xatirê da wî xwest. Hesen Osman Macî ji bajarê Amûda ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ew ji 18 çile de li ser riya Dêrezorê agahî jê qut bû. Piştî wê bi çend rojan hin kes li malbata wî geriyan û gotin me lawikê we şerjê kiriye. Lê mehek derbas bû, ji nişka ve dayika Hesen dîmenê kurê xwe di girtîgehekî de di nava esîran de dibîne. Ji wê demê de her roj malbata Hesen tevlî xwepêşandanan dibe û banga serbestberdana kurê xwe dikirin. Wê çaxê jî Ronahî TV li gel dayika Hesen hevpeyvîneke taybet amade kiribû. Dî telefon lê ket ez kêfar firiyam got Hesen. Gava min vekir min got Hesen di yek ereb de. Hesen mîn Hesen mîn ena qeteltu debehtu remêtu lilkira. Allah. Meh û nîvkê vîdeo hat. Vîdeo hat di nav esîra de bû. Ez kêfar firiyam got Elhemdullah Rabbî eno esîr û nehatî kuştin. Li gorî hevpeymana 29 Çile pêwîst bû ji zû ve hemû dîl bihatana berdan û cenazeyê şehîdan bihatana radestkirin. Lê ev e zêdeyî çar meh derbas dibin. Lê ev xal heta niha temam nebûye.